Hûn baş bîn. Hûn di aramî û aşîtiyê û selametiyê de bin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we. Hûn tim û tim serkeftî bin. Carekê dî jî di bernama gotinê pêşiya de ez li hember we mam. Ez ê hinek gotinê pêşiyê kurmanciya ji we re bêjim û hinek ê tirka û hinek jî kê ê yûnana û hinek jî ê gotinê pêşiyê Ferensa ez ê ji we re bêjim. Weke hûn dizanin her gotinek ji wana di bin wa de gelek serpêhatî hene, çîrok hene, ji însana re dibine rêberîtî, dibine rêxuyanî rê li ber mirov dixin. Ji ehlê aqil re, aqilmenda re ev gotine pirî pir bi nirx in. Belê. Vêca pêşî di serî de ez ê çend heb gotinê kurmanca ji we re bêjim. Pêşiyê kurmanca. Çi dibêjin? Dibê em çûn aweke masiyan, dêlik bi me hisiya, kulê me do bûn, bûn sisiya. Mana wê ev e, ev gotin rewşan kesê ku dema diçin karekî, wê demê hin pirsgirêk û tengasî li wan çêdibin, li ser vê ev gotin jî tê gotin. Ya di dua pêşiyê kurmanca vê dibêjin, Dibê ez ji gundê xelqê fihê dikim, xelq ji rûyê min fihêt nakî. Em ji xelqê gotinê xelqê fedî dikin, lê xelq ji me fedî nakî. Merov şerm dikî tiştên li pey xelqê bibêjî, lê xelq şerm nakin ku tişta di pey merov de bibêjî. Ev gotin jî li ser vê tê gotin. Em li ber xelqê, Xwedê jî li ser xelqê. Ka ev gotin ji çi re tê gotin? Guhdarên hêja, ev gotin jî ji wê re tê gotin. Xelq ne baş e, em baş in, Xwedê me jî dibînî û xelkê jî gel jî dibînî. Belê. Gotineke dî jî pêşiya, xweş e, girîng e, dibe emanet heya qiyamet. Emanet sedaqet e. Parastina emanetan dilsoziyeke mezin dixwaze. Pêwîst e rastî û durustî hebe ku emanet bê parastin. Di dînê Îslamê de jî sedaqeta li emanetê elametê îmanê ye. Belê. Emelê pîra nayê bîra. Emelê pîra nayê bîra. Ka ev li ser çi hatiye gotin ez ê vê ji we re bêjim. Ev gotin ji bo kesê ku Kirînê wî na yên berê û ne baş nayên bîra wî tê gotin. Kesê wilo carenan tiştê ku bi xwe dikirin ji bîr dikin, mirov bi wan tiştan sûcdar dikin. Belê. Nizan bê çi kirina xwe ji bîra dikin, vêca ku wî tiştî bi hineke dî re dibînin, Wa pê sûcdar dikirin. Ji ber wê awê tê gotin emelê pîreya nayê bîra. Emrê bûrî bi şûn de nayê. Gotineke gelekî girîng e, bi nirx e. Emrê bûrî bi şûn de nayê. Tiştê çû çû pey nekeva. Belê. Dema mirov bi nav salan de çû, salên borî êdî bi dest mirov nakevin, tiştê çûyî navegerin. Belê. Yeke dî jî dibê emrê çû nede dû. Emrê çû nede dû. Yeke dî jî gelekî xweş e. Ma kîjan ne xweş e? Dibe emrê leglegê çû bi leqleqê. Emrê leglegê çû bi leqleqê. Dema yek elimî tiştekî, hînî tiştekî bû. Dê heta dawiyê emrê xwe li ser wî tiştî wê bijî. Ji bo merovên ku jiyana wan bi tiştên vala derbas dibî tê gotin. Belê. Emrê merov tîrek e, tîr. Emrê merov tîrek e di kewanê de ya ku carekê filitî wê herî. Yanî fîşekeke di tivingê de ya. Berê tîr û kevan bûn, niha tiving in dema çend e. Fîşekeke di tivingê de ya. Ku te fîşek berda, ew fîşek ji devê tivingê derket çû, êdî nema tê. Emrê mirov jî wilo ye. Guhdarên hêja, hevalê me Mamed Yildirim li me guhdarî dikî, Umît Yavuz Baxşîş ew jî li me guhdarî dikî, belê Kerîm Akgunduz jî li me guhdarî dikî, Xwedê ji wan razî bî, gotine kendînî qemera qendirajinal, wela li min bibûrin tim wilo ji min re dibêjin, ema ji wilo pêde ez nizanim. Lêbûrtina xwe ji we dixwazim guhdarên hêja a kamera bûy şiklê belê. Me çi got? Emrê merov weka fîşeka devê tivingê de ya ku te çembilê tivingê kişand fîşek jê derket êdî nema tê. Temenê merov jî kê wilo ya. Yanî ev li ser çi dê gotin, gere merov emrê xwe bi tiştê beredayî re derbas nekî. Çawa ku dema tîr ji kevanê tê berdan zû diçê û winda dibe, emrê merov jî wisa zû diçê û merov nikarê bi pey bikeve, tenê divê merov emrê xwe baş biemilînê. Merov emrê xwe tiştê beredayî ve derbas neke. Emrê merovê felîz dirêj nabe. Felîz bi tirkî dibe fursetçî. Gotineke dî heye dibê filan kesê ha bi kurmancî derfehatî. Însanê derfehatî emrê wî na kine dirêj nabî. Belê. Kesê falbaz bî yanî fursetçî bî xerab bê emrê wa dirêj nabê. Ji ber ku di belayeke de di belayeke de na Ji bela xilas nabin, illa wê di wê belayê de bêne kuştin. Çi dibêjin? Dibê emrê teyrê laşxûr kêm dibe. Teyrê laşxûr kêm dibe. Temenê teyrê laşxûr kêm a. Ka ev gotin çi ya? Wata wê, şîrova wê çi ya? Ev a. Kesên zordar û mêrkuj xwînxwer kêm dijin. Ji ber ku dê rojekê ew jî zordarî mêrkujî û xwînxwariyê rast werin. Ew ê got xwîna xelkê dimijin û xelkê dikujin, zordariyê li wan dikin, rokê ew mêrkujî û ew xwînmijîtî û zordarîtî wê werî serê wan jî. Belê. Çi gotina pêşiya? Gotina emrê xayîna kina, kurta. Emrê xayîna, mêrkê xayîn emrê wî kina. Belê. Dema îxanetiya xayînan derkevê holê, bi giştî ji aliyê kesê ku îxanetê lê hatî kirin, wê tola xwe hildê wê bê kuştin. Gere mirov xayîntiyê nekî. Erbaba bi dê û ku te girarî bixwî. Erbaba da tu karibî girarê bixwî. Erda dijminî agir e. Erda dijmina agir e. Ji merov re nabî cinet, ji merov re nabî war. Belê. Ev. Heta vê derê gotinê pêşiyê kurmanca. Guhdarên hêja ez ê hinek jî ji gotinê tirka ji we re bibêjim. Çi dibêjin pêşiyê tirka yanî Türk atasozî dibê maline guwanma biter. İnsanlara guwanma satar. Aqline guwanma sapar. Maqamine guwanma batar. Allaha guwan. Allaha guwan. Ne biter. Ne satar, ne sapar, ne de batar. Çiqa gotineke xweş ne wilo. Ez ê dubare bikim. Maline guwanma biter, insanlara guwanma satar, aqline guwanma satar, maqamine guwanma batar, Allaha guwan ne biter, ne satar, ne sapar, ne de batar. Yek ez ê jî zê bêjim ji gotinê tirka. Dibê gulme qomşina gelir başina. Gulme qomşina gelir başina. Belê ew jî gotineke xweş e ne wilo. Yek ez ê jî zê bêjim. Çi dibêjin? Sabah erkan kalkan yol alır. Ê sibaha zû rabî wê bigihîjî armanca xwe. Belê. Çend heb jî ez ê ji gotinê ereba ji we re bêjim. Dibê ereb halo dibêjin. Însanê arif tim di huzûrê de ne. Însanê arif zana di huzûrê de ne. Ku heyv derket pêwîstî bi stêrika namênî. Ku heyv derket pêwîstî bi stêrika namênî. Mana vê gotinê çi ya? Ev a. Yanî her kes xeber didî, zana, nezan, xwenda, nexwenda bes ehlê ilmê û ehlê kemalê weke heyvê ne, weke rojê ne. Got ew tiştexilin, iştexaliya gotinê vanê dîtiranê hemû pêwîstî bi wan namînî. Belê. Dibêjin ereb, dibe ê bixwazî karekî bikî wê jê re riya wê bibînî. Ê bixwazî karekî bikî wê bi hawakî ji bonî wî karî çiqa astengî jî hebin wê rêkê jê re bibînî. Belê. Dîsa ereb çi dibêjin? Dibên sê tişt hene nayên veşardin. Sê tişt hene nayên veşardin. Bêperetî, ewîndarî, belê nayên veşardin. Sê tişt hene nayên veşardin. Feqîrî û ewîndarîtî û bêperetî nayên veşardin. Belê. Sê tişt hene nayên veşardin. Ewîndarîtî. Ewîndarîtî û feqîrtî û dû. Dû. Ku agil derkê hebî dû jê diçî. Ew dû nayê veşardin. Însanê bê pere jî li her deverê wê peretiya wî na tê xuyakirin. Belê. Û însanê ewîndar jî aşiq bî, eşqa wî jî nayê veşartin. Belê. Guhdarên hêja ez ê çend heb jî gotinê pêşiyê Ferensiza ji we re bibêjim. Gotinê Ferensizîya jî xweş in ê pêşiyê wa. Çi dibêjin? Dibê ewîndarîtî, eşq, kera jî direqisênî. Ewîndarîtî kera jî direqisênî. Ya di duwa vê dibêjin Fransiz. Dibê ne li gor daxuyaniya gel, daxwaziya gel ji bo xwe bifikira. Ne ji bo xelqê bifikira, ew ji bo xwe bifikira. Gotineke dî jî heye, ew jî xweş e balkêş e. Dibe sekna bi zanebûn dermanê serkeftinê ye. Bi zanebûn tu li benda tiştekî bimênî, tu sakin bî, tu li hêviyê bimênî, dibî sedemê serkeftinê. Tu bixwazî di karekî de tu serkeftî bî, sakin be. Sabır ba. Belê. Ev gotina jî ez ê ji we re bibêjim, gotina Fransiziya dibê ku hemû tişt ser hevdû eksîtî hat, tiştên ne li rê bi ser hevdû hat ser merov, merov zanibî ku merov jî ne li rê ya, ne ku ew tişt ne li rê na. Hemû tiştê eksî bi ser hevdû de ku hat serê merov, merov eksî ye, merovî ne li rê ya. Ev ê jî zanibin. Ev jî gotineka, ev jî gotineke gelekî balkêş a. Ev jî gotineka gelekî gelekî balkêş e. Belê. Guhdarên hêja ez ê çend heb jî gotinê Yunana ji we re bêjim. Her wekî hûn dizanin Yunan jî şaristanîke gelekî dîrokî ya û kevn a. Zanê. Şaristaniya Ewropa Ewropa şaristaniya xwe hemû ji Yunaniya standiya. Fîlozofê Yunaniya meşhûr in, alimê wan meşhûr in, hunerê wan meşhûr in. Zanê ez ê çend heba jî gotina jî ji we ez ê ji we re bêjim. Dibêjin Yunanî riya cehnemê gelekî sehl e. Riya cehnemê gelekî sehla rehet a. Her kes karî tê de bimeşê. Yek. Ya di dua çi dibêjin? Dibê Yunan dibêjin pêşiyê wan a. Tûrikê parseka binê wê qul a. Binê tûrikê parseka qul a. Çi gotineke balkêş ne wilo. Yeke dî jî heye xweş dibêjin, Yûnanî dibêjin. Dibê heq tê xwarin ema nayê serifandin. Heq tê xwarin, heq tê xwarin bes nayê serifandin. Dikarî tehdekê li yekî bikî, diziya yekî bixwî, tu lêxî malê wî jê bistênî, bes ji te re naserifî. Ya wê xwedîkî wî lê xwedî derkevî, wê li hember te derkevî jî, wê li hember te derkevî, ya jî wê xwedê xwedatiyê lê bikî, tola wî wê ji te hilênî. Heq tê xwarin ema nayê hezimkirin, nayê serifandin. Ez ê yeke dî bêjim û dawiyê bi gotinê Yunaniya jî bînim. Dibê ê nexwazî hevîr bikî pênc roja pênc roja erd moxil dikî. Belê. Ê ku di dilê wî de hevîr tune bî, pênc roja çi dikî? Pênc roja hevîr moxil dikî. Belê. Guhdarên hêja ez ê çend heb jî gotinê farisa ji we re bêjim, gotinê ecema, îraniya. Dibê însanê yek, însanê zana li zanebûnê digerî bes ê ehmaq dibê qey min ji xwe re dîtiya. Belê. Ya di duwa Îranî halo dibêjin, dibê ku şahik dîn bibî eqlê xwe bavêjî wê çî herba Qefqasa. Û Qefqas mêrxas in asê ne zû bi zû kes zora wan nabî. Şahê ku eqlê xwe bixwî wê bi wan re herbê bikî. Belê. Yeke dî jî heye çi dibêjin? Dibê wela min mirî şûşt û min kefen kir ama diçî cinetê diçî cehnemê îşên pê tune ye. Min şûşt û min kefen kir û min şiyand. Diçî cinetê ya jî diçî cehnemê ew ne karê min e îşên pê tune ye. Belê. Ez ê yeke dî bêjim gelekî balkêş a. Belê. Dibe însanê cahil û nexwendî pirsna ji xwendevana dikin Ku ew xwendevan 40 salî jî nikaribin bixwînin, nikaribin bersiva wan bidin. Pirsê cahila ji alima pirsine wilo dikin ku ew alim 40 salî jî bixwînin, nikaribin cewaba wan bidin. Belê. Pirsekê wilo dikin ku alim heft sala jî kê bifikirin, 40 salî bixwînin, heft sala jî bixwînin, nikaribin bersiva wana bidin. Belê. Di haydê guhdarên hêja bi xêr û xweşî, bi aramî û bi aşîtî bimînin û bi xêra xwe parve bikin. Va gotina parve bikin. Ji we re jî lazim dibin, ji zarokê we re jî, ji civakê re zanê ev gotinê hana her gotinek qasî zanîngehekê pêwîstiya wê heye. Nîzekî fitarê ya Xwedê rojiya we qebûl bikî, duayê we qebûl bikî, Xwedê me jî li ber rojî û duayê we xî. Însanê me ku li me guhdarî jî kirine, Xwedê ji wan razî bî, Mehmet Yildirim, Umut Yavuz, belê, Kerîm Axgunduz, Hayretîn Demir, belê, ev hemû li me guhdarî dikin, Xwedê ji wan razî bî, bi xêra xwe parve bikin. Hûn çi bixwazin Xwedê bidî we, serkeftin ji we re dixwazim û tembiha min jî li we ev a guhdarên hêja. Di mala xwe de bi zarokê xwe re bi zimanê xwe xeber bidin. Di dinyayê de ji wî webalî meztir tune ye ku merov di mala xwe de bi xwe merov zarokê xwe asîmîle bikî. Heqê ti kesî nîne vî tiştî bi zarokê xwe bikî. Zimanê dî jî bielimin, bi tirkî jî xeber bidin, zimanê fermî ya zaten di di mekteba de, li eskeriyê, li her deverê bi tirkî tê xeberdan. Zanê bi îngilîsî jî xeber bidin, bi erebî jî ama di mala xwe de bi zimanê xwe biştexilin. Zimanê merov rûmeta merov a. Zimanê merov namûsa merov a. Ji bîra nekin. Li rûmeta xwe, li namûsa xwe xwedî derkevin. Hedê bi xatirê we, bi xêr û xweşî, aramî û aştî. Gelmez. Dolayı bu adam değil. Gelmez. Bir insan, bir insan Çocuklar bir anlaşma yapalım siz de siz kameranın önünde yaşıyorsa Evet. aciz hisseder. Bir insan başkasının acısını hissediyorsa insandır. Bir insan başkasının acısını hissetmiyorsa insan değildir. Şimdi bu insanların çoğu insanlıktan çıkmışlar. Nasibini almamış.